Temaşevanên me Şêx Murşid Maşûq El Xeznewî di hevpeyvînekê xwe de cudahiya di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê ya veguhêz de bi awayekî berferehî dinirxîne. Şêx Murşid Maşûq El Xeznewî dibêje Rêveberiya Şamê li ser bingehê rêgezên radîkal nûnertiya modêleke yek an jî Yekkirê dike û yekkirinê dike, yek nêrînê dike ku li ser civakekî pir rengîn e. Her wekî olê jî wekî alavekî bêdengkirinê bi kar tîne û bi vê yekê jî hem parçekirina hundirîn û jihevxistina civakê bi xwe re tîne. Li hêlekê din jî vê dibêje, Rêveberiya Xweser modelekî li ser wekhevî, azadiyê, rêzgirtina ji hemû olan re û xurtkirina jinê di warê siyasî civakî de pêşkêş dike. Ji bo wê jî dibêje ez modêla Rêveberiya Rojava an jî ya Rêveberiya Xweser hildibijêrim. Şêx Murşîd Xeznewî di hevdîtineke xwe ya li gel malpera Nûmedya 24 de cudahiya di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de vedibêje. Doktor Murşîd diyar kir hilbijartina du modelên siyasî yê bi nakok wekî Rêveberiya Şamê û Rêveberiya Xweser a Rojava ne helwesteke siyasî ye, lê belê ew encama prensîb û pîvanên azadî, edalet û mafên bingehîn e. Şêx Murşîd dibêje, Rêveberiya Şamê li ser bingehê rêgezên radîkal nûnertiya modeleke yeknêrîn li ser civakeke pirreng dike. Di vir de jî olê wekî alavekê bêdengkirina rikberan bi kar tîne û ev rêbaz dihêle ku parçekirineke hundirîn çêbibe û hewayeke qirkirin û jihevxistina civakê bi xwe re tîne. Lê belê Rêveberiya Xweser ew modeleke li ser bingehê azadî, wekhevî, rêzgirtina hemû olan û xurtkirina rola jinê ya civakî û siyasî pêşkêş dike. Ev ne dirûşmeyek e, lê belê bingehê pergalekî ye ku dixwaze aramî û pêşketinê bi xwe re bîne û mafên hemû pêkhateyan bi rengekî wekhev tê de hebe. Lewre Şêx Murşîd destnîşan dike wekî şêx modela edalet û azadiyê hildibijêre û hêjayî piştgiriyê ye. Murşîd Xeznewî bal kişande ser bikaranîna olê li dijî Kurdan jî û destnîşan kir ku di dîrokê de sîstemên zilimkar ol dijî Kurdan bi kar anîn da ku vîna wan têk bibin nasnameya Kurdî biçewsînin. Lewre wekî nameya Şêx Maşûq ez jî wiha dibêjim, Ol ne amûreke sîsteman û rewakirina zilmê ye û divê ji berjewendiyên partîtî û siyasî were dûrxistin. Şêx Murşîd behsa xwe dike û dibêje ku ew bi nasnameya xwe ya kurdî û olî tevdigere. Di vê çarçoveyê de qala yekrêziya Kurd a li Rojava kir, eşkere kir ew ne li dû berjewendiyên siyasî partîtî ye û ew li refê zaliman tu carî nasekine. Di nava axaftinên xwe de gotina şehîd Şêx Maşûq bîr dixe û dibêje, Dijmin gelek mayîn li pêş Kurdan çandin û eger mafên xwe bixwazin bibêjin hûn li derveyî olê ne, lewra erka min ew e ku ez van mayînan vekim û rêya aştiyê bidim gelê Kurd. Bi gotina ku heq ne diyarî an jî sedeqeya serê miriyan e, lê belê bi hêzê tê standin destnîşan kir ku guhertineke erênî di siyaseta Kurd de çêbûye û ev nêrîna hevbeş ne keda kesekî ye, lê belê berhema xebateke demdirêj û her kes beşdarî wê bûye. Şêx Murşîd diyar kir divê ev ne wekî kêliyeke ji rêzê be, lê belê bibe destpêka qonaxeke nû ku tê de biryara kurdî serbixwe be û li qada navnetewî û herêmî tim hebe.